Pêşwazîkirina girtiyê Kurd Nesîm Kalkanê ku berî 32 salan ji aliyê dadgeha ewlekariyê ya dewletê ya Tirkiyê ve cezaya hetayê lê hatibû birîn. Dema hat girtin, hevjîna wî dicanî bû û piştî 32 salan li Cizîra Botan ya Bakurê Kurdistanê bi keç û hevjîna xwe re govendê digerîne. Nesîm Kalkanê ku 19 salî hatibû girtin û niha 51 salî ye, dibêje ji bo gelê xwe berdêl daye. Ez 19 salî ji wî bazarî çûm. Ez niha 51 salî hatim. Dilê wî tejî tabii. Kelek da, ne jan da, ne bedel da. Ji bo hûn hêja bûn. Hûn hêjayê bûn. Bi sedan girtiyên Kurd hene ku salên nodî bi hinceta hewla parçekirina dewletê cezaya hetayê li wan hatiye birîn û piştî 30 sal di girtîgehê da dimînin têne berdan. Girtiyekî din Ferhan Ay jî dibêje, gelê me hêjayê hemû tiştiya ku mirov bi wan bike. Rastî 30 salî hepsê diman vê ev germbûna we ev heyecana we û min dît 30 salê xwe min ji bîra kiriyan. Heyanî bu ev germbûna me hebe ev ittifaqa me hebe tişkî got xwe pêşiya vê germbûnê bigire tuney tu astengî pêşiya vê nikarin bin astengî. Serokê Komelaya Mafên Mirov a Amedê ji Rûdawê re ragihand. Hejmara wan girtiyan bi zelalî ne diyar e û rêvebiriyên girtîgehan bi hincetên cuda azadkirina wan girtiyan asteng dikin û dereng dixin. Li Kurdistanê hezaran kes em zanin ki van dadan da hatin mehkeme kirin paşê zî ceza biryar li haqê wan da ceza hat dayîn. Ancak wekî Ewlî min got destê me dana hejmarek temamî hejmarek zelal tune mixabin. Ana herî kêm 271 girtî em zanin ki înfazê wan hat dirêjkirin û natin berdan. Her wiha di girtîgehan da bi sedan girtiyên nexweş hene ku tevî zextên navxwayî û navdewletî nayên berdan. 1517 heb em zanin ku herî kêm 1517 girtî hene. Nava van da 651 rewşevan kiran e. Van 651 girtî hewceyekî wan berdin û tenduristiyê mafên tenduristiyê wan ava bikin. Li hûn zî zanin ku nava 4-5 salan da dehan kes dehan girtî li girtîgehan da jiyana xwe dest da. Li gor amarên Konseya Ewropayê li ser asta Ewropayê girtîgehên herî qelebalix ên Tirkiyê ne û Tirkiye di hejmara girtiyan da yekemîn e. Li gor amarên Komelaya Mafên Mirov li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di nav da yên jin û zarokan bi tevahî 407 girtîgeh hene ku kapasîteya wan 296,202 kes in. Lê di girtîgehan da 306,722 girtî hene ku ji kapasîteyê zêdetir 64,520 kes hene. Ji wan girtiyan 343,694 mêr, 14,848 jin û 10,183 girtî jî zarok in. Temenê 231,831 girtiyan di navbera 18 û 40 salî de ku dike 65 tevahiya girtiyan.